Li bajarê Helebê û di çarçoveya bersivên rejimê li ser serkeftînên berên rekberiyê li Rojavayê bajêr, hêzên rejimê û milîşiyên wê êrişî xalên berên rekberiyê li derdora gundê Miniyan û febrîkeya karton kirin. Li Ewrastî bersiva ceşil fetih hatin û pevçûnin dijwar di navbera wan û hêzên rejimê de derket holê. Di encamê de hezmarek ji leşkerên rejimê hatin kuştin. Piştre, hêzên rejimê û piştevaniya firokeyan êrişek berfireh li ser gundê Miniyan kirin. Û di heyama wan êrişan de hejmarek ji endamên ceşil fetih jiyana xwe ji dest dan û ji ber tundiya êrişan ji gund vekişiyan û ji hêla hêzên rejimê ve hat kontrol kirin. Her li bajarê Helebê lê li gundewarê wê, çalakvanên Rojavayê gundewarê bajêr dansanîn, gofirokeyên Rûsî taxên bajarê Darit Izzê bi mûşekên fisforî armanc kirin û di encamê de hejmarek cumarên welatiyan hatin şewitandin û hejmarek ji sivîlan jî birîndar bûn. Heman çalakvanan danzanîn gofirokeyên rejîmê ji aliyê xwe ve bajarokê kefernaha topbaran kirin û li wir jî neh sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Ji aliyekî din ve jê derên meydanî ji başûrê gundewarê Idlibê diyar kirin. Gofirokeyên rejîmê bajarê Xanşêxûn armanc kirin û di encamê de çar sivîlan jiyana xwe ji dest dan û derdora pênc sivîlên din jî birîndar bûn. Her li bajarê Xanşêxûn tîmên berevaniya sivîlan ji aliyê xwe ve dan zanîn, gofirokeyan bazara gelerî û avahiyê sivîlan bi du bermîlên teqîner armanc kirin û texmîn heye ku hejmara qurbaniyan bêhtir bibe. Heman jê deran danzanîn golê gundê Me'erret Hermajî û di heyama topbarana firokeyên rejîmê sivîlekî jiyana xwe ji dest da û hejmarek din jî ji sivîlan birîndar bûn.